Dem baş e me ez û Hemeş hatine Sîtarbaxê qehweke torbeciya girtiye. Wela meşiya me hatine ezel da me got bine mêvanê em re tu bi Hemeşa re jî werî tu dixwazî bizewicî cihekî wisa xweş e. Wela em rûniştin me çay qehwa xwe vexwar û em rabûn dîsa em yekî weke xwe di rê de dît ha digî na na digî na na enerjî ev ka enerjî vere tê ev negatîf in negatîf. Wela Dîlan Polat got gerek tu serê wa jêkî ser kî nû li we dî wisa xweşik nabin. Wela hermetê hat me bire oda îşlemê aha me dest manîkureya xwe kir, goştê wê paqij dikî, carê me ji xwe re fesadî jî dikir. Wela Serhed jî hat got ez hinekî mesajê li te bikim, vê ca di vir de me kî kî revandiye, Hemeşa jî di wir de fesadiyê min re dikî, wellahî aha ji te re bi kerpeten goştê canê min jê kirin. Qehweke min jî xwestin wela me qehweya xwe vexwar, em ji xwe re ştexilîn kêlîkê kî kî revandiye, kî çiqas zêr xwestiye, kî çawa kiriye, a qorêcî baqimyaxî. Yan diparêzî goşt û neynoka zehf baş e velno. Go hûn bi neynokê xwe li malê jê kin vê yaxê lê bixin baş e a. Vê ca hemeşa me nasekinî hemeşa karî deh gunda berdiya vingî fesadiyê dikî. Wela vê ca hemeşa berdewam dikir nedisekinî di kursî de çû dihat ji xwe re ma ez ê çi bêjim hemeşa ye. Vê nexweşi. Silav ji we re hevano, ev jî hevala min ê Amara ye. Em bi hev re çûn me îşev hamburger xwar û me hatin mîlşeka xwe jî vexwin. Ez wateya navê gelkî mereq dikim. Ka me jê pirsine Amara wateya navê te çi ye? Yılanların olduğu yer. Yanî tu dibê Amara. Yılanlar güneşe baş kaldırır, bu da aydınlık demektir. Tenê aydınlık? Nur da diyebiliriz. Her bijî ji te re yanî tu jî tu dibê durumum gayet qudretlîdir tabî. Çeyrek mafya Serhed di telefon neyê qeçax ji Batmanê birine Îstanbulê dirê de hatiye girtin ceza xwarî a domê xweşiyan kiribe yanî ez belalî me. Wela piştî wê em çûne filîmê Barbie Hi Barbie! Hi Girl! Hemeşa ji bin bandora Barbie nederket.